Vay gotûbêjeke bêhtir li ser dawîn pêşveçûnên danûstandinên Kurdî-Kurdî. Ez ê bira xwe dime cem Doktor Kawa Ezîzî, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Doktor tu bi xêr hatî di destpêkê de. Ez ê ji dawiya raportê dest pê bikim. Gotina birêz Newaf Reşîd, serkirde di partiyeke ENKSê de, Yekîtiya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye dibêje, Eger siyaseta revandin, binçavkirina zarokan, girtina xortan ji bo leşkeriya neçar, fişar li ser derbideran, tu wateyek ji danûstandinan re nîne. Ême di em di prosesekê de ne, prosesa danûstandin bo gihîştina rêkeftinekê, lê Hîna ev proses bi talî nehatiye. Belê. Ewa tê wê manê ku hîna PYD hakim e, hakim mutleq e yanî û hemû teserrufatê wê bê lêvegerek hebe, ew lêvegera wê li hundirê wê de ev teserrufekî ku hemû netaîcê wê PYD tehemûliya vê netîcê dike. Teban yek ji xalên guftûgo li nav her du aliyan ENKS û partiyên Yekîtiya Niştimanî ew e. Yek ji wan mesela xwendinê ye, perwerdeyê ye, mesela revandina zaroka ye, mesela leşkeriya neçar e û meseleyê xizmetguzarî û ew tiştanê dîn e. Hîna ême weke ENKSê û aliyê dîn li ser tev demê de ême em negeştine rêkeftinekê ku em bên ev rêkeftin wê hilweşe. Baş. Ême hîna proses yanî nabe jî em her tiştî em her tiştî bikin wizir û bar li ser van van danûstandinan. Eva hîn danûstandin e, eva proses e. Gerek em rê xweş bikin ji bo van prosesan. Ne meşakila ji van prosesan ew bikin û çi sûcek hebe em bixin stûyê Baş e doktor, ez ê em ê biçine ser pêşveçûnên ku niha di danûstandina de çêbûne. Weke di raportê de jî hat, birêz Fêsal Yûsif û Silêman Oso û Mihemed Smaîl jî ku her sê endamê desteya serokatiyê ne, behsa Danûstandinan dikin. Heta weke niha ew xalên ku danûstandin gihiştine dê jwaneke gotûbêjî li ser çawaniya rêvebirinê, rêkeftina bibûre li hevtêgihiştina siyasî ya berê ew çû lê gera duê ku dest pê kiriye. Hene hîna heta weke îro jî gor ew dibêjin ti xalên sereke li ser rêk nekevtine yanî yek nerîn nebûne bi awayekî giştî tenê çend xalek nerîn ser çêbûne. Ev pêşveçûn çawa têne nirxandin? Bi vî awayê weke ku ne wek daxwaza xelkê ye. Yanî avakirina dîwarê sîqetê, avakirina eniyekî hewbeş, avakirina karekî hewbeş gelek bi zehmetî dibe. Yanî ev guftûgo ne hesan in, ne rehet in yanî. Û ew nuqatê ku li ser tên guftûgokirin ne hesan in. Yanî yek jê lêvegera siyasî ye, merceî ye. Yanî merceîyet rojekê di dua de tu nikarî vê meseleyê giştî safî bike. Ew yek, di du mesela vegera leşkerî roj e. Meselekî girêdayî bi bi qanûnekî dewlî ve, bi bi hevpeymanan ve, bi du cîhetê siyasî ve. A sisiyan bên mesela leşkerî neçarî ye. Karekî bergirî yê, karekî ew e. Fa ev meselane gelekî giran in yanî heger ku hat û hinek texîr tê diçê bû nayê wê maneyê û feşilî. Ew tiştek gelek normal e hîwara dirêj bike. Yanî em hîwara Filistîniya û Îsraîla ve 50 sal û talî jî nayê. Yanî hîwara em bêjin orta partî û yekîtî îtîfaqan stratejî ev 8 sal heye jî lê her tim meşakil di orta de. Yanî di terefê siyasî hîna me em negihiştine ti rêkeftinê ve dûr mucerred hîwarek di orta me de ye em li ser ew nuqtê hewbeş munaqeşe dikin. Û ew nuqteyê ku em li ser munaqeşe dikin, em her du muqtena in ku xelasiya miletê me di van nuqata de ye. Fe êdî her yek dixwaze bêtir a xwe bi ser terefê dî xîne. Yanî meselen em bêjin wek nuqtekê ka gelo em dest bi rêveberiyê û eqid îctîmaî yanî ew girêbestî komelayetî em bikin, Behsa eskeriyan neçar bikin yan jî em lêvegera siyasî çêbikin. Lêvegera siyasî komîsya çê ku van mesela munaqeşe bike. Yanî em bêjin ev berî vê ya ev berî vê. Lê her ev ya ew dibê bibe. Ez dibêjim qey nêzîk jî wê rûnin ser vê meselê, mesela lêvegerê. Ew ê çareseriyek bo lêvegerê bê dîtin yan ewil lêvegerî çêbibe, ji wê lêvegeriyê êdî komîte çêbibin, ew komîte êdî van mesailê dî. Doktor berdewam tê gotin bijê dema ku kar bû karê komîteyan her karek tu nexwazê serkevê wî radestî komîteyan bike û komîteyan ava bike yanî di vir de ev gotin heta çi radeyeke rast e? Ev ti rastiya wê tune ye bil'eks ku komîte nebin Komîtê pispor nebin. Mesel em bêjin komîtê ji bo vegera leşkerê roj, komîtê bo lêvegera siyasî, komîtê bo nehiştina eskeriya neçar, komîtê bo perwerde her yek divê pisporê wê hebin. Yanî wateya gotina te hîna ti xal rêkeftin ser nehatine kirin bes tenê niha gotûbêjî ser Destpêkê de lêvegerê dirust bikin yan jî ku babetên din gotûbêj bikin? Li xwendina min rêkeftin bûye. Belê. Tewqîa nebûye. A beşê serekî siyasî gihîştine hev. Belê. Ewanê dî li ser esasê rêkeftina Dihok mutefeq in. Li vir tefasîl hene. Yanî hîna ew tefasîl Guftûgo dibin, ev ê çawa be, ew ê çilo be. Lê rê diyar e çi ye. Yanî çi ji vir kêm, çi ji vir zêde. Eve bi raya min hinekî dewrek Amerîkî di vir de pêwîst e. Yanî Amerîkî dibê ku bi giraniya xwe têxin ser guftûgoyan heyanî ku nuqte bi nuqte çareser bibe. Yanî bi îtîbar Amerîkî raeyne nabe muteferric be yanî. Yanî doktor tu geşbînî ku ev danûstandin wê bi ser kevin û êdî kosp û astengî li pêşayê dirust nabin? Amerîkî heneka nakin û ne henek li ba Amerîkî hene û ne hatine Tislayê jî ji xwe re bibin. Belê. Amerîkî tiştekî wan li vir heye. Amerîkî meslehetekî wan li vir heye. Amerîkî mesleheta wan bi Kurdan re ye. Heger ku mesleheta wan bi Kurdan re nebaya, ne misteed bûn li bendê min û te baya ka em li hev bikin yan li hev nekin û bi meha li bendê me rûnin em ji xwe re delaliyê xwe li ser serê wan bikin. Ev îtîfaqek daxwazekî Amerîkî ye. Ew ê her serî. Ê ku bixwaze û ê ku nexwaze. Ev îtîfaqî her serî. Danûstandin mebesta te danûstandin daxwazeke Ev îtîfaqî rast tu kurdî kurdî yê meslehetekî kurdî kurdî tê heye. Belam gelek aliyê menfeetdar tê de hene. Ne bes kurd in. Yanî beşekî ji çareseriya siyasî di Sûrî de Sûriyek biçûk çêdibe, meslehetekî Emerîkî tê de heye, meslehetekî îqlîmî tê de heye. Yanî edet mesalih tê de hene ku ev îtîfaqî divê guher serî. Yanî ne bes mesele kurd tenê ne. Yanî eger ku em û PYD bin, em û PYD min hev nakin. Yanî baş e. Bes bê mesalih in hene ji me meztirin bê ku ew em têkevin nav wê lîstika ku di Rojhilata Naverast dibe, dibê ku kurd hepkî eqlê xwe mezin bikin û sînga xwe firetir bikin. Nima dibê bi wî eqlê teng, bi wî eqlê biçûçik. Wî eqlê hizbayetiya teng em lê binêrin ev nizan kî ye nizan çi ye. Başe tu bi çi eqlî fikir bikin doktor weke ku tu dibêjî ew eqlê hizbîtî û tengî em bi eqlekî fire netewî bi eqlekî pêşeroj bibînin mesleha miletê xwe em bidin pêşa mesalihê xwe yê şexsî em mesleha xwe yê qewmî bidin pêşa meslehatê xwe yê hizbî em êdî hebekî bi bi ser astekî berz em em bîr bikin yanî nema êdî wilo em îqlîmî bimînin nav qewarekî wilo gelekî biçûçik de em ne gelek biçûçik in. Em gelek mişkila me aqilê me biçûk û em gelek biçûk li xwe temaşe dikin. Lê em ne biçûçik in. Eger ku em biçûçik bana îro Amerîka û Rûsya li ser me şer nedikir. Şerê çi kirine? Amerîkî dixwazin nifûzê xwe nav Kurdan xurt bike û bi hemû hêza xwe tê nav Kurdan û eleqetê bi Kurdan re datîne. Her ewha Rûs jî dixwazin wê eleqetê deynin, munafesek di orta we de çêdibe. Yanî em ji siyaseta Rojhilata Naverastî nû re em fakterekî esasî ne, Kurd wê dorekî esasî tê de bilîze, hemû alî bi hacetî me ne. Yanî eger ku tu Îsraîl bixwaze bi hacetî me ye, tu Elewiyan bixwaze bi hacetî me ye, tu Silmanê Sinne bixwaze bi hacetî me ne, Dirûz bi hacetî me ne, Emerîkî bi hacetî me ne, teban em jî bi hacetê gişan in. Lê Kurd beydetil mîzan wek dibêje hêka qapanê ye, kare muadela tewazunê bixe muadela de. Divê ku em bi zibt em bizanin wezna me çi ye û li ku tesîra me heye. Baş e, te got doktor, te got ku Amerîka bi hacetê me ye. Em li gorî Amerîka bi rêya Kurda bijin berjewendiyê xwe bi cî dike. Amerîka çi ji bo Kurda pêşkêş kiriye ku wê pişta bernadê û gerentore ji we re yanî tiştekî wilo demanek em bêjin çi heye? Ewelen ku Amerîka neba ya niha Tirk hatibûn çibûn di Şingalê re derketibûn mesela Qamişlo û Tirbesipî û Dêrik û Dirbêsî hemû cihê mesîreya wan weke Koba weke Efrîn û Girê Spî û Serêkaniyê ve. Ew yek. Di du îro Amerîka hatiye himayete dike. Sê Rûsya îtîfaqek bi Tirkan re çêkir te te jî te himayet kir. Piştî êrîşa Serêkaniyê û Girê Spî. Sê Amerîkî hatî îtîfaqiyek neftî bi ter kiriye. Ez bê ku em bizanin îtîfaqiya neftê çi ye? Îtîfaqiya neftê îxtîsas siyadî siyadî ye yanî serwerî ye. Beşek ji serweriya dewleta Sûrî birî da te. Tu kir xwedî siyade. Tu kir xwedî biryar, xwedî qerar, îtîfaq bi te hemze kir. Ev îtîfaq çi ye? Mesderê te yê malî bi azadî û ji nav welatê te xiste nav destê te de. Got petrolê bifiroşe, mesrefa vê îdara hanê bike û mesafiya ji şer bîne hacatê te ê nav xwe, ê xwemalî, ê çi dibêjin, ê daxilî got ji benzîn be, mazot be, hemû mehruqatê got lazim ji vê birêveberiyê re ew jî temîn bibe. Êdî hikûmeta Sûrî muhtacî te be. Baş, doktor dawîn pirsyar. Ev qanûna nû derketî ya parastina mal û milkê kesê ku ne hazir an gaib. Te di destpêka gotina xwe de te got avakirina baweriyê gelek wext jê re divê. Yanî ji dêla ku bawerî werê avakirina ev qanûn hate derket derketin di hevdemê ku danûstandin di weke tê dibêje di merheleke em dibêjin qonaxeke hestiyar de qonaxeke berew pêş ve diçe. Yanî di vir de çi şirova te, komenta te li ser wê qanûnê çi? Bina wek di hemû herekê dinyayê de û di her hizbekê de û di her terefekî de aliyekî xirab heye û aliyekî çak heye, baş heye. Belê. Yanî bi rastî di nav aliyê PYD'ê de PYD heye û pkk heye. Yanî pkk tu carî naxwaze PYD bibe hizbekî kurdî, sûrî û hizbekî sade. Daîman dixwaze bibe yek ji nehperûşkê wê ku siyasatê wê di hundirê Sûriyê de ecindê wê bi kar bîne. Yanî di haletek ku em bêjin Berêz Mezlûm Ebdê îtîfaqekê bi munezemekî dewlê re datînin û zaroka nema direvînin wê werin zaroka birevîn ji bo ku wî li pêşiya Muesesatê dewlî bixecilînin, Kurdan bêqîmet bike, bi wî karê xwe yî ne durist li dijî yasayên nêvdewletî bi kar bîne ve di yasayên navdewletî de revandina zaroke cerîmet herb yanî tawanekî ceng e. Yanî wê tawanê dixistiyê Kurdan. Di du ev mesele destbeserkirdina mal û milkê alim. Hemû dewletê cîhanê daîmen daxwaz dikin ew kesê wan ê derve werin mal û milk li welatê xwe bikirin ku rojekê roja karibin vegerin istismaratê xwe bînin hundirî welatê xwe û ew alem karibin vegerin welatê xwe tecrûba xwe yê derve bînin. Ev e eksî temamen. Baş e. Yanî temamen eksî mesleha miletê kurd e. Baş e. Yanî ew kesê ku li derve maye xwe amade dike ku vegere Tê milkî û malayî jê bistîne. Yanî qet'en nema dibe tu vegerî. Û nema dibe tu xaniyekî bikire û nema dibe tu perê xwe bînî û were istismara da bike. Yanî alemê ditirsînin gonên. Û bi raya min ev ne ew taqimê birêz Mezlûm e ku mufawedata bi ENKS'ê re dike ku dixwazin rêveberiyekî xweserî demokrat ava bikin. Ev in ew nehpê. Pkk ku dixwazin van mufawedatan feşilîn. Baş e doktor. Her çend em got dawîn pirsyar lê zê dubare vegerim. Te got nabe kurd bi aqlekî teng û piçûçik û piçûçik xwe meyzinê bifikirê te ev gotin te hemû gotin. Lê heta weke niha kêşeke herî piçûçik e her du aliyan kariye çareser bikin diyarkirina çarenivîsa girtiyan e yanî. Yanî kêşeke bi vî rengî piçûçik newê çareserkirin gelo wê ser mijarên herî mezin wê çawa karibin rê bikevin û di heman demê de bi nerîna te PYD Ew ardiya baş ya ku bawerî pê were kirin ji bo danûstandinan amade kiriye. Pirsyara sê derbarê Amerîka dibêje Amerîka garantor e û Amerîka hatiye Kurda biparêzê. Ka çima Amerîka Serêkaniyê Kurd neparaste? Pirsa ewil bê çi bû? Pirsa ewil, diyarkirina çarenivîsa girtiyan. Ev ne tiştekî biçûçik e. Tu dibêjî aqilekî biçûçik nefikirin doktor. Ne tiştekî biçûk ez dibêjim ev e. Ev ya tawan tê de heye, tawan. Belê. Yanî ez jî zanim û tu jî zanî vana kuştî ne. Ê wê ji te bê min kuşt. Ji jêr gelek zehmet e anha bêjim min wisan kir. Lê em bi hêvî ne ku em vê nekin ku bibe firên bihêle ku ev guftûgoyê me neçin serî. Em karin vêya bi tecîl bikin yanî wextê ku îro zehmet li ser wan em karin vê hevek tecîl bikin. Lê namire, ev qediya namire. Cem te asayî doktor tacîl be lê kesûkarê wan nake daxwaz. Kesûkarê wan qediya wan namire. Qediya wan heft sal e maye bera bimîne deh sal dî. Çi mişkile ye yanî? Bera sê sal texîr bibe yanî çi mişkile ye? Fi nîhaya wê mesîrê van girtiyan wê bê derxistin. Bel ku îro ew yê ku beramber min mufawedata mil dike ez wî bigên îtîfaqekê îro nikare bêje. Muhawelak bû. Muhawele îtîzar ji ehlê Amûdê. Belê. Bi re'ya min gelek etraf tê de faşil bûn. Bîma fîhum PYD û berêz Mezlûm Ebdî. Yanî ev mubadera kir mubaderek gelek nacih û baş bû. Lê lilesef etrafê dî ne musaed bûn ku ev îtîfaqîya li serî. Yanî hizbekî wek PYD. Wate gotina te du bere hene şer dikin nava PYD de şerê hev dikin. Ekîd ji xeyrî wê li vir gerek enekesê bi raya min musaed be ji ji Mezlûm Ebdê re ku ev mubadera îtîraf bi zenb kir gerek me wî anîbaya ne bes ji bo ewê ku şehîd bûn li Amûdê çûn îtîzar bike gerek ji bo ew şehîdê me li Efrînê çûn îtîzar bikira ew şehîdê me yê ku di destê wan hatin kuştin li Kobanî mala Bedro hemû ew ceremê ku PYD di van heft heşt saliyê ku çûne Me hêştiba êdî êdî îtîrafê giştika bike. Lê bi tecrûba wan ê ewil me hêşt ku bitirsin ka qatil ji min bînin. Weke em û ciyûşê min hene, min Rojava îhtîlal kiriye û min Aldar Xelîl xistiye Hîsarê û esker çûyî wî girtiye, de ka wer ji min qatil bîne. Tu ne di wê mistewê de yî ku tu karibî îro van tişta pê bidin mohrkirin. Bes baş bû ku wî hat got min kuşt, ez şaş bûm ez îtîzarê teqdîm dikim. Ev tiştekî gavekî gelekî muhim bû. Me nehişt her serî. Ne ku me nehişt her serî. Ew îtîfaq yanî ew eleqatê me ne durist di nav hev de û ew nefêhmkirina me kwîr ji siyasetê wek bi we'd bû ev muhawela wan ê ewil hate kuştin. Baş e doktor. Erdî jêrzemîna baş ji bo danûstandan ji aliyê PYD ve hatiye hazirkirin yan na? Avahiya baweriyê û ev pêngavên ku danûstan pêş bikevin. Xetaya siyasê ye ne her tişt li ser wecihê erdê ye. Eger tu deha li sedî dibînî nod di binê erdê de ye. Belê. Ne mawera el kewalîs ew mawera li pişt perdê. Biraya min taqimê ku bi kek Mezlûm Ebde re îş dikin ne eger ku demanekî Emerîkî ji wan re nebaya yan jî em bêjin nexşerêga em bêjin xarîta terîq nebaya yanî ev guftûgo dest pê nedibûn. Her kes dizane ku pkk van îtîfaqa naxwaze. Û em jî zanin û kek Mezlûm Ebde jî zane ku beşeke ji pkk belam dikin. Êdî li vir tiştek heye ku dijî mesleha pkk dibe û ji bo berjewendiyên PYD'ê Sûrî. Em ê dibe em vî canibî xurt bikin. Em dibe ku em alîkar bin bi taqimê em çi dibin taqim el hemaim yanî ê ku îro û gelek in zor in di nav PYD'ê de ku dixwazin ji kadroyên pkk xelas bin, dixwazin bibin hizbeke azad, bibin hizbekî normal di Sûrî de û ji bo mesleha Kurdê Sûrî kar bikin weke me. Lê hîna xelas nebûne. Divê ku em alîkar bin bi vana re ku karibin xwe ji wan xelas kin yan. Baş, heta weke niha doktor her du alî di nava PYD de ku tu dibêjî kîja ji wan nake bêhtir seyterê serî dîtike kîja ji wan bi xwe dida? Li gorî pêşveçûnan. Bine dibê tekatufek hebe bê navxweyî, mehellî, îqlîmî û dewlî. Belê. Yanî mesela pkk ne henek e. Hatina pkk ne henek e. Pkk bi nîzam hatiye, bi Îranê hatiye, bi sîlah hatiye, bi kadroyê xwe hatiye û mal di dest de ye, sîlah di dest de ye, erd di dest de ye, esker di dest de ye. Yanî ez û tu wilo nikarin bi xet û qelem wela kadro te hatiye şixulê te nema de here. Ne wisa ye. Yanî dê va dextekî Emerîkî xurt hebe. Baş. Dibê ku em wî cenahê ku di nav PYD'ê de ku naxwaze evana mîn dibê em wî cenahî xurt bikin û dibê em alîkar bin jê re û bi razîbûn derkevin ne bi şer. Yanî em bihêlin û ev noma we li vir xelas yanî. Gelek spas, spas ji we re we alîkariya me kir, em gihîştine merhelekê êdî em wek Kurdê Sûrî em karin xwe bi rê ve bibin, êwa em karibin vegerin ciyê xwe em ê memnûn Baş e ji bo serxistina danûstandina doktor, tu dibêjî ji enekesê hinekî bêhtir tê xwestin, enekesê çima ew pêşkêş nekiriye asankarî û heta ku ev danûstandin bi ser kevin û miletê Kurd were parastin, yanî hê bêhtir çi jê tê xwestin? Bi nav sual ez karim cewab bidim bi ser te muklif a. Tu berpirsyarî hatina xwe Doktor Nasir. Tu min îsaret dike. Baş e doktor. Em jî nikarin siyasetek xweş bikin. Belê. Û em ne ew siyasetmedarê ku fe'len ku me re kumê xwe ji war deyin. Û îla hed ma em jî ne gelek musteqil in. Baş ez ê vegerime Amerîka. Te ku Amerîka Kurda diparêzê, Amerîka eqd daye me, Amerîka hemû tişt bi Kurda re kiriye û Amerîka bi hecetê Kurda ye. Serê Ne ne vî şiklî min got. Serê serê kanê jî doktor Amerîka tê de bû ji ber çi li wê derê Kurd neparastin, Kurd siyade ji war çê nekir. Bes parastin me dixwest ne tiştekî dibî. Bine Amerîka li cihekî bi stratejiyek wê heye. Ew tiştê ku ew stratejîya ku ew dike ew karê wê ye. Ez nikarim bêm te çima wilo bike. Belê. Ez karim bê te çima wilo ke bes ew min ve nagerîn me bi mesleha xwe didine re ev derê her tiştî. Fe daimen talema ku tu teref daîf e dibê ku tu biaqil bî. Dibê ku tu hekîm bî. Dibê tu îstîfade ji her wed'î bike. Yaxê Amerîka Tirk li hendekî sekinandin. Ma gog nesekinîbana me yê çi kiribe? Belê. Înqad me yemkin înqada xwe. Yanî bê ku em îstîfadê ji hemû tiştê mewcûd bikin. Ew tiştê di nav destê me de em karibin îstîfade bikin. Wek ereb bijin înqaz me yemkin înqaz bûn. Teban. Dera dema niha de. Teban, teban. Yanî ana Kurdistana Sûrî û Kurdê Sûrî û qediya Kurd li Sûrî em dibê xwedî mirî bi xwe bi xwe naşe'ire. Gelek spas. Em li ser şefa hufretin mînin nar in. Hebûn û nebûn e yanî zanî. Kîja bêhtir alî ye? Hebûn e yan nebûn e? Bêhtir kîja alî be? Wellahî got em vê em negên ti îtîfaqa nebûn e. Gelek spas ji bo Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye ku tu li gel min bûyî. Gelek spas Doktor.